Jinavendan Uşiyana Radyo Denge gelden başkodarın Hejayir Suviyeke tabağı 2025 ekşemli Brüksel saat 13 lamede çağırdı. Hemen uçendina var ujede peşkeş bikendem de mazadi arebe rapoya. Tebi agirbest u pevaju aştiye jarteşa tırkada girker erişen xoyene de qadın geriladı domine. Nave daragandun çepemeniya HPG tekildar van erişan eva gahidan haşre tabağı qada berxodan yaser metina çar jaran bçeken giran hat bombe baran kirin. Ney tabağı da girkeran hevdan leci ke nu ye qada berxodan yaser metina ye bci biben. Jive ji bçeken giran bombe le tünelen berxodan barandın. Gerilayan teknik ye desli ve erişe da girkeran verdan yazdığı tabağı ji qada deşta kafya ya herama gari ben jaran bçeken giran hat bombe baran kirin. Hecde unozde tabağı ji qada berxodan ya gire bahar al herema şey delil aroja ve zape se jaran bçeken giran hat bombe baran kirin. Danaber hecde suye ke tabağı de ji iha siha gelek jaran ser heremen zap metina khakur ke gari u qandile geryan u keşif kirin. Navendar Agahandun Şepemeniya HPG bida xuyane ke şahadet da se girleyen sala 2018 şehit bune Agahand. Navende ev bibir ani u leser şahadet wan ev agahidan. Militanın fedayen apoye arteş jindar u arvin de tekoşina sala 2018 de şehit bun. Jeroja tevli buna hatta şahadet de vazifeyen xoyen şoreşgeri hemu brengeki heja bicihanin. Jibu azadiya gele kurt her cure berdeldan berçaven xwe rahedeme ras fem kiren وکه شهروانین بجارتین و میلیتانی دیروک آزادیا گلمه ده جی خو گرتن د سری د مالباتین هجاین هورین خو امج توای گلن کردستان ر سرساغی دوغازن سوز ددین کو آرمان جو خیالن شهیدین خو پک بینن ناسامن شهیدان وهای حسن uzun بناسناو ارتش روجاوا ناو دایک پریهان ناو باو محمد لمیر دینجی دایک بویه او 27 جوتمه 2018 هنده لهرمن پاراسا مدیای شهید بو فاطمه کایا بناسناو Jindar Tendürek nave dayık Saliha nave Bav Ahmet Livane jidayık buye dehe Nisana 2018 hanlı xakur ke şehit bu Şirin Işık Bınasnav Arvin Çırav Botan nave dayık Cevahir nave Bav Veysi Leşir naxe jidayık buye dehe Nisana 2018 hanlı xakur ke şehit bu Jikada navne tevi de pişkiriya jibu bangare berapoya ayştuv civaka demokratik her gutu çemezintirdi be. Civak nasi Amerika yele cihane naskiri Kurei kalha ot be peyameke pişkiri da bangare ber apo kalha un ku le zaningeha New York'e salen du dreş akademisyenikir. Le Institutia for Peace Kunov Dank Reveberikir o le Solidaris Sindis Roser Kunskule vazifeya serukatiye kir. Hinji li zaningeha eyaleta Arizona'ya veke profesöre zanisten civaki vazifeyi dike. Kurking de peyama xwe de diyar kir ku ev pişkiriye de proje ke aştiyane ya gele kurt peyama Kurkin kalhon vahaye ez dixwazim bejim ku ez be hemu hezên ku di tekoşîna gelek kurtej bu bidestxistina projeyeke baştir aştiyane û mafê diyarkirina çarênûsa xwe de astekê diyarkirî de cihîdî girin re di nava pişkirî û hevgirtinê de me ez dizanim ku li hemberî awqaz bê hêvîbûn û dijminatiya eşkere domandina hêviyê çiqa zehmet e ez hürmeteke mezin didim wan kesên ku tevî van zehmetiyan ji bo aştiyê tê dikoşin bi taybetî ji bo pêşeroja Kurden kule Türkiye dijin alaqe men ateybet u hassasiyete men heye ez hevi dikim ku herkese ku de prose aştiye de cihdigire de çarçıve rezgirtin aji hevre dınava danuslandın edebin ya jiveji girintir ez jiddil hevi dikim ku kesenji bu aştiye be devleta Türkiye'ye müzakere edemeşinin serkefti duhazım. د چارچوبه کمپانیای از دخوازم برای راپور هفدیتینه بکم لسرانسر سوری کمپانیای امزیان هاتو و دست بگیرم بیست طبقه جبو هفدیتینه برای راپور لسرانسر سوری کمپانیای امزای هات دست بگیرن گل علاقه که زده نشانده پیشنگن جواکی سیاستمدار حقوقناز اکادمیسیان بجیش گروشن بیر او سروکن عشیران beştari kampanyayı bun. Letene PKK'nin herema bakuruşatı Suriye'ye yenile laskiye tertü, Süveyda, Humus, Halep, Uşam, Tevribun u daxwaza hevditine beraber
ve rapore kirin. Dına hadeh rojan da 800 imza hat kom kirin inisiyatifa jire be rapore azadi ve sibe tekildari kampanyayı da xuyadiye kebide. Konferansa Cuanan Avrupa'yı pekat İru'la Almanya bajarı gelsen kişi peşenkliye inisiyatife ve jine yakut 2020'de jaliye keseyten Kurt ve dervi valayet hati avakirin hate pekanin. Konferans niştemani ya Cuanan Rojava'yı Kurdistan'ı ve beştariye Cuanan'lı bajarın Almanya, Danimarka, Belçika, Hollanda, Fransa, Avusturya, Britanya, Süveyt u Kanada'yı hateli darxistım. Fermandarı giştiye kasede mazlum Abdi Jibriya dimen peyamek ju konferansı raşan. Pişti konferansı bir yarın hatine girdim ve encamname ke biraya giştire hateş gerekirin. De encamname konferansı de çar hal hatın reskirin udbeje ve hemu reba zengen gaz parastan yekitiya kurdan peviste. Cuvan ve pişkiriya encamen konferansa yek rezi u yek helvesiya kurdil Rojava'yı Kurdistan'ı bikin. Jibu pişkiriya projeye ve beriya khoysera demokratik u jibu peşkısına ve karu xabat voyvarin kirin. Peyama mazlum Abdi jibu konferansa niştimani Cuanan Rojava bvi rengiye. Evçen mehenle Bakuruşate Suriye agirbest u istikrar heye le peymanın mayinde hej nahatine pekanin ihtimal heye ku pevçun disa despe bikin mazlum Abdi heviyen xwe ku şer despêneken anî ziman û gut saziyên me her tim ji bo parastina gelê me amadene em dixwazin hevdîtînê aştiye bi ser bikevin divê şerê navxweyê Sûriyê ku 15 salin didome êdî bidawî bibe yêkaneriya çareseriyê siberojan avakirina Sûriyê nenavendiye xebatên divê mijarê de devam dikin. Jibilî ve Türk çareseriyên din ji bo Sûriyeyê nînin. 14 salên şer ji bo Sûriyeyê besin. Êdî divê pergaleke demokratik nenavendî û Pranî parêz were avakirin. Divê hemû gel xwe di Sûriya nû de bibîne ve Sûriye venegere rewşa beriya 2011. Operasyona li Hesekê bi dawî bû 51 Daişî hatin girtin. Li Hesekê bi beşdariya zêdetirî 3000 şervanên operasyoneke berfireh pêk hat. Hêzên operasyonê derbarê operasyonê de daxuyaniyek da. Daxuyanî bi vî rengî. Di çarçovê şerê berdewam êlidî jî rêxistina Daişê ya terorîstê hêzên me operasyoneke berfireh li çend taxeyên bajara Hesekê dest pê kirin. Li operasyonê de bi sergelek ve şartgehên şaneyên terorîstên Daişê de hat girtin û çend torên teröristan hatin hilweşandin. Êdî ev herêm ketibû min destê wan şanên terorîst û dixwestin li herêmên din jî belav bibin bi taybetî li Bakuruşatê Sûriyê ku girtîge û kampên ku terorîstê dimînin hene. Agahiyên îstihbaratiyên hêzên me û hêzên hevkar eşkerekirin ku rêxistin hewl dide hêzeke ve guherînên navendeke êrişên xwe yên terorîstî. Dinava 14 saatan de operasyoneke berfireh pêk hat zêdetirî 3000 şervan jin û mêr tevlî bûn. Hêzên operasyonê hemû armancên xwe pêkanîn 51 terorîst girtin. Di nav wan de terorîstên ku tevlî êrişên li ser sivîlan û navendên ewlehî kirine jî hene. Di operasyonê de her we ambarên çek, gelek cebilxanê û lojîstîkeyên şaneyên terorîst hatin desteserkirin. Pêkanîna operasyonê gaveke pir girîng bû ji bo xurtkirina ewlehî û aramiya herêmê. Tevlîbûna wan a çalak ji bo pêkanîna armancên operasyonê spasiya pêk hatiyên Hesekê dikin û soza xwe ya parastina ewlehiyê dubare dikin. Divê rê li ber Tirkiye were girtin. Li kantona Cizîrê bajara Qamuşlê panelek hatli darxistin. Endamên sazên rêveberiya xwe ser nûnerên civaka sivîl û gelek kesên din di panelê de amade bûn. Di panelê de Hadiye Şem û Axiviyê got piştî hilweşîna rejima Basê desthilatdariya Demkiya Şamê gelek kongreyên destûrî li darxistin. Li hemû hewldanên kirin yêkalî bûn û gelên Sûriyê temsîl nedikirin. Îro em dibînin ku di mafên jinan de di mafê pêkhatiyan de tu garantînîne endamê mesele Hesen Mihemed Alî jî da haftina xwe de balkişan servan xalan. Tirkiye ji destpêka krîza li Sûriyê ve dest dirêjiyan dike û krîzê kurtir dike. Di encamê de êrişên dagirkeriyê pêk anîn û parçeyek ji xaka Sûriyê dagir kirin. Îro jî dixwaze modela gelên Bakuruşatê Sûriyê ku li cîhanê weke mînak tê dîtin tune bike. Avakirina Sûriyeke nû ne bi zorê ne bi destdirêjî û fîtneyan dewletên cîran bi çalakiya kolektifiya gelên Sûriyê
pekane. Divê desthilatdariyê Demkiya Şamê ji perspektîfa şovenîstiya rejima Akiyevên rizgar bibe. Tirkiye hew dide bi destwerdanên xwe pêvajoya avakirina Sûriyeyê û ya nenavendiya asteng bike. Divê rê li ber Tirkiyeyê were girtin. Kurdan li Afrînê mala xwe xwestin, çeteyan gulê li wan reşandin. Şeniyên gundê Meraskeya Afrînê dagirkirî, dema ji çetên Uygur mala xwe xwestin hatin gulebaran kirin. Rêxistina mafê mirovana Afrîn Sûriyê ragihand ku sê malbatên çetên Uygur vê dawiyê li malên şeniyên Kurd yên bi zorê koçber bûne hatin bicihkirin. Çavkanên herêmî jî destşankirin ku xwediyê malan ji çetên Uygur ku malên wan dagirkirine xwestine. Lê çetên Uygur xwediyê malan gulebaran kiriye. Heman çavkaniyan got ku çetên Uygur girêdayî îstixbarata Tirkiye mîtene. Çavderên siyasî jî destşankirin ku ev gav beşek ji planên sîstematîk ya ji bo domandina guhertina demografî ya li gundên Afrînê dagirkiriye. Êzîdî û Ereb ên şengalê yekê Îlonê ji bo azadiya rêbera pû aştiyê bimeşin. Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê bi wesîleya yekê Îlonê roja aştî ya cîhanê sibe meşek li dar dixe. Meclisê bank li pêkatên Êzîdî û Ereb kir ku beşdarî meşê bibin ku yekê Îlonê bi dema herêmî saat di 16 de dest pê dike. Hat ragihandin ku girseya gel wê li ber avaya Meclisa Xwesera li dêra geliyek Kersê li hev kom bibe û ber bi baxçeya rêber Apo ve bimeşe. Piştî meşê wê li baxçeya rêber Apo daxuyanek bedayîn û daxwaza azadiya rêber Apo were kirin. Rojnameyê Erebî vê hefteyê li ser geşêdan û pêketinên li Sûrî û Lübnanê rewestiyaye. Rojname El Nehar balkişandiye ser dan û standinên li Sûriyê û dibêje têkiliya di navbera desthilatdariya Şamê û rêveberiya Xweser de ji bo herêmê girîngin. Rewşa Sûriyê girêdayî hevsengên navxweyî ye. Divê pêvajoya da standarta bi awayeke xurt pêşkevin û destûr nedin ku destên derve têkildarî nava wan bibe. Hingî ve formüleke li hevkirinê bibînin. Rojname El Qudus El Erebî jî li ser mijara Sûriyê rawastiye û dibêje pêvajoya ber bi azadî û demokrasiyê ve hîna ne temame û di aliyê siyasî û hukukî civakî de li hevkirineke cidî çênebûye. Rojname Şerq El Ewsed jî li ser dosyaya Hizbullah ya Lübnanê û mijara bêçekkirina Hamasê rawastiye û dibêje di navbera Lübnan û İsraîlê de hîna tiştekê diyar nîne. Her çendî Netanyahu pesnê biryara desthilatdariya Lübnanê ya ji bo pêçekkirina Hizbullahê dabê jî ya girîng pêkanîne. Ev gotin bûye sedema vê pirsê. Gelo dema artêşa Lübnanê herêma Bakurê Lîtaniyê tenê bêçek bike ve İsraîl dest bi vekişînê bike. Sibe roja têkiliya di navbera her du aliyan de bi gavên pratîkî ve girêdayî ne. Serokvezîra Iraqê Mehmeşiya Sudanî û Serokkomara Fransayê Emmanuel Macron hevdîtin kirin. Ofîsa Serokvezîr Mehmeşiya Sudanî bi daxuyanekê ragihand ku pirsgirêkên herêmî hatiye axaftin. Sudanî di hevdîtinên Macron ve xwendiya Iraqê û ji bo li darxistina konferansekê herêmiya li Baxdayê alîkariyê wê xwestiye. Sudanî aniye ziman ku ew ji bo pêşî girtina şerekên û amadeyê bi Fransa, İran û Amerîkayê re hevkariyê bike. Di daxuyanê de hat gotin ku Serokkomarê Fransa Emmanuel Macron ji spasî Iraqê kiriye. Macron anî ziman ku vê destpêka wan ya ji bo Iraqê dewam bike. Destekê wan ya ji bo Iraqê dewam bike. Serokvezîrê Yemenê di êrişa hewaya İsraîlê de hate kuştin. Televizyona desthilatdariya Husyan ragihand ku Serokvezîr Müsahid Ahmed Xalib Errehawî di dema komxebateke rûtîn ya ji bo nirxandina xebatên desthilatdariyê de hatiye kuştin. Televizyonê got ku li gel Serokvezîr gelek wezîr jî hatine kuştin. Piştî êrişên heftê cotmê Husyan ji bo tevkariya Filîstînyan êrişî keştiyan bazirganiyê yên li deryaya sor kiribû. Gelek füze ji avêtên İsraîlê û piraniya wan ji hêla pergala parastina havayî ve hatin xistin. Belê godan jemen û çênîr û pêşkêşkirin heta sibe bimên xweşiyê de eden baş azad bişin.